Gola Abantê li ser rêgeha bajarên Enqerê û Stenbolê wek sentereka geştûguzariyê disekine. Ev gol li ser bajarê Boliyê ye û bi navê Parka Siruşta Abantê tê nasîn. Rûberê golê 125 hektarî pêkatiye û kurahiya wî jî ya herî zêde 18 metre. Li gelek bajarên Tirkiye her sal bi hezaran geştyar tên serdana vê siruştê dikin. Di nav daristanê Abantê de hirç, rûvî, sinorek û her wekî din sewalên hovî dijîn. Lê masiyên nav golê jî ji bo geştyaran dibe zewqeka taybet. Abant'ın balıkları çok güzel. Orman. Ez her sal tem gola Abantê. Siruşta ve derê pir hez dikim. Her cî kesk e. Dîsa masiyê ve derê pir xweş in. Lê ez herî zêde masî girtinê hez dikim. Dewrûberê vê golê bi daristanên sixletî herî zêde jî bi darên çamê hatiye dorpêçkirin. Dîsa di çarmedorê vê golê de ji bo peyayan, hespan û seyareyan rê hatiye durustkirin. Li vê derê nostaljiyek jî tê jiyandin. Ew jî swarbûna hespan û paytonan in. Li vê derê ji bo hespan û paytonan jî garaj hatine avakirin. Abant bir milli parktır yani. Burada doğayla yaşamak için yani. Ez di ve derê ajîwaniya paytûnê dikim. Bi paytûnê geştyaran li derdorê golê digerinim û ve derê didim nasîn. Ew siruşta bihişt bîbiya çavê Tirkiyeyê ye. Yên ku tên ve derê dikevin bin efsûna wê siruştê. Gola Abantê ji bo geştyara wek deverekî bêhnvedanê ye. Yên tên vê derê jî ji wan hinek kes rojane war daynin jî lê pirê wan konê xwe vedidin û şevan jî li vê derê war datînin. Eyüp Demir, Deng Amerika, Abant, Bolu.